xêr be şopînerên hêja û delal. Dîsa em bi hev re ne bernama xwarina malê. Xwarinekî nû me îro çêkin, xwarina me savar e û goşt e. Ji xwe birxul hîn demê bav û kala de tê çêkirin û heta roja me îro. Goştê me jî ê pez e. Goştê pez jî ji xwe ji berê de dermale bûn yanî malayî gelekî xwana wan a ê pez bûn mirîşkê malê bûn. Wekî di yanî ev xwe ev goştê me yê di rastî tune bûn. Ji xwe em hêvîn heta dawiya xelekê me re bin em ê xwarina xwe pêş Dema şervanê xwe kin. Ana me dest pê bikin. Em ê beroşa xwe hazir bikin. Ji xwe li vê derê em ê gaza xwe vêxin. Li vê derê me kevçîk, rûn me pê goştê xwe raqelînin. Em ê pîvazekê di dua hûr kin ji bo goştê xwe. Em ê ji xwe du pîvaza em têxin nav goştê xwe ji ber ku goştê me zêde yî. Li vê derê me pîvazê xwe gelekî hûr nakin. Ji xwe zêta min vê de teliya em ê goştê xwe têxêne. Ana ji xwe em xwê lê zêde nakin heta em bihêlin şixulî nîv saetekê em piştî wêna xwê lê zêde bikin. Em pîvaza xwe disa berdewam bikin hûr kin. Me pîvaza xwe me têxin hundirê goştê xwe de. Ana li vê derê em ê leymonê xwe ên cefef me zêde bikin. Hê li cem me me çend lib hê li têxênê. Me qurunfil çend liba têxênê û li cem me were xar heye û li cem me li vê derê bîbera reş heye. Me ana îdafa xwe naxwe bikin. Ji xwe herê sê lib dikeve zêde nakeve. Were jî sê lib dikevin. Em ê dîsa li vê derê li hev dûxin. Mêxaza xwe biçekî xurt bikin. Em ê bihên şixulê deh deqa heta biçekî raqele. Em ê dûra ava xwe û xuya xwe berdin ser. Em ê di ber em ê xidra xwe hezir bikin. Ji xwe zalate li ber nayê xwarin. Em ê di ber heta ku goştê me bê reqilandin em ê xidra xwe hûr kin. Ji ber ku zalate pê nayê xwarin. Sênîka xwe bînim. Rastî em zarok bûn tê bîra me yanî xwarinê me bêtirî wêna giş dermale bûn tê bîra me bav pîrkê me û kalkê me yanî me dîtin kalkê me dermale dianîn malê serûpê bûn me ev xwarinê wilo yanî her wextî me li malê didît. Û rastî jî berê jî gelekî xweş bû goştê berê jî niwek anaye. Ev xwarinê wilo îsot tê pêr xwarin. Bacayên sor xiyar şînkayî îsot in. Vê derê xwesê xwe ji têxênê. Ji xwe bêtirî wê îsotê şêrîn bêtir tê pê xwarin. Li vera jî ne piştî wina me. Xiyarekê jî hûr bikin. Rastî heta xidra me yî ana ji nema xidra berê yê. Yanî giş bilastîk in ji xwe ne wextê wê ne dema wê ana. Xidra me gişa tê ana wî bilastîk. Xidra berê ji semada adî bû, ji tebîetê bû. Yanî heta te'ma xidra berê xweştir bû. Pêtirê me sênka xwe xidra jî hazir kir. Em ê li goştê xwe binerin. Rastî bêhna goştê me pir xweş e. Em ê ana xuya xwe lê zêde bikin. Em vê derê dikarin ava xwe lê zêde bikin. Em ê vê derê dîsa li hev dixwin. Ji ber ku goştê me yê berxay yanî deh deq heta 20 deqa zêde yanî. Me devê beroşa xwe jî bigirin. Ji xwe hevalno goştê me 20 deqe diye. Me li goştê xwe verim got çê bikin. Mewdî bayê derxin. Em ê li vê derê me birxula xwe raqelînin. Ji xwe me bi hinek zeyt raqelînin. Ji ber ku xwarina me tawaş ava goşt. Em hinek ava goşt berdin ser birxula xwe me bi zeytê raqelînin wê baştir be. Wê tawaş heye kêm be. Wê birxula xwe hinekî raqelînin. Ji xwe birxula mirov çekî sor bibe wê yanî tema yê xweştir tê. Şol vê derê goştê me keriyayî me bi ava goştê xwe me bulgula xwe çêkir. Rastî ava goştê me gelekî tawaş e. Em ê hinekî ava xalî têxînin. Bila burgula xwe me devê bigirin yanî deh deqa kêmî deh deqa burgula me jî hazir e. Em ê ana ava goşt têxine tasê de goştê xwe têxin tasa de. Li vê derê me goştê xwe hazir kir, me xist hundirê cata xwe de. Em ê li vê derê tasek ava goşt dergirin pê re. Jixwe dimê me yê ana di yanî em bêjin cîlê me yê ana gelekî ne eşexê goşt in jî yanî ne xwarina wan ne goşt e. Sêr bê xwarina hezirî ye. Ew li vê derê ava goştê me jî hezir e. Ev jî cata me burgulê ye. Me burgula xwe min Burgula me jî li vê derê hazir bûye. Em ena burgula xwe jî vala kir. Vê tenê min goştê xwe bavêjim ser. Em berê yani em zarok bûn rastî xwarinê wilo em baz dan. Kêfa me gelekî dihat roja ku ji xwe dayikê me û pîrkê me çê dikirin. Kêfa me gelekî dihat ji xwe em me ne tenê dixwar mêvan jî hebûn. Yani dermale şerjê dikirin mala me tik û xal tev dihatin cem me. Rastî zarokê hûr bûn. Gelekî em kêfxweş dibûn. Yani ji alîkî aliyê xwarina xwe jî tu alîkî jî tu yani kêfxweşî hebû wî şexî de. Vê derê xwarina me jî hezir e. Nûsîcan bi ji bo we û heta xelekê nû û xwarinekê nû bimîn kêf û xweşiyê de.